Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bijara me pêşaniyê di jiyana ciwanan de ye. Li gorî daniyên şirketa Lêkolînê ya Master Index di dema ku ya wala dene ciwan bi piranî bawarên xwe radigerin û dikevin înternetê û li televizyona temaşa dikin. Li gorî anketa kolê karên Fortwell çêkiriye, niha hema nîvê nüfusa ciwan kam jiyara dibêjin kuşaka Z ji sedî çel û heft û ji sedî çel û yek cê kuşaka Y xwe dîndar nabînin. Gelek ciwan ji bo bextewar bibin, birê xwe didin înternet û medya civakî didin. Mîhavên ew ferek şeytan e. Dema ku em li aferandina mirov dinêrin, Xwedê Teala me bedena fizîkî ku haydê alema zahirî ye û bi nefsekî ku ji alema berzahê ye û bi ruhekî ku Xwedê ji xwe bifkiriye me afirandiye. Niha cê muşkiliyeta ciwanan ew in, mihavîn ew hemî zincîrek ji daxwazê wan bi afetên ku di dilên nefsa wan meyê nexyanî dene. Hewraz çê dibe. Saîd Nursi Hazretlerî wiha dibêje, ciwan ji aqil yanî ji xwestina ruh bêhtir ku didin hîs û hewesê yanî daxwaziyên nefsê, hîs û heves korin ew encam nabîne. Ew di jiyana axiretê ya ebedî ji kêfa dirhemekî pêşî tercih dike. Ji ber wê yekê ciwanin ku ji bo jiyanek dilrehet bextewar bijin, kerek ew daweta Xwedayê Teala ji bo wan pêşbîne kiriye qebûl bikin. Ew girêdayî ku ew bixwazin bigêjin Xweda. Bêguman wiha bîn temaşamanên ciwan ku niha jiyara dibêjin kuşaka Z an kuşaka Y, ne ji pirtûkê pîroz, li jiyên ku mirovan emaniye yanî agahiya gemorî ya herî xerab, ji medyaya ku ew dûrwê noktê zîvê de ye, ew dixwînin bielemin. Duê medyayê de çi bi dest dixin ku wan bo xwarin dide cê agahetariyê di gelek nokteyan ji sedî not ne wekî rastiyên Qur'anê ye. Ji ber wê yekê ew ciwan negatîv bîr dibin û bu buneya negatîv jê xeberê ronayiya kesk vedixe û ji hestirên nefsê talîme digêne wê. Ji ber wê yekê ew ciwan negatîv bîr dibin, bîrbuneya negatîv ji xeber ronayiya kesk vedixe ji wê hastekên nefsê talîme digêne wê. Ji ber wê yekê bê berdewamî ji dora xwe negatîv dielime, şeytan jî ji derve tesîr dike, debe mirovekî ku daxwazên nefsê dike. Kêfên ku derwas dibin dijin, lêqet nabe ku bigêje bextewariyê. Sultanê Nebiya Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dirêje, yê ku kêfên dunyayê ji holya radikin mirinê pir bînin bîra xwe. Kêfên dunyayê tiştên ku nefs dixwaze çê dike. Kêfên dunyayê ku holya radike mirinê pir bînin bîra xwe. Resulê Xweda li aliyê din berî ku hûn bimirin xwe bimirin. Fermana berî ku hûn bimirin xwe bimirênin ma fermana kuştinê ye. Na berî ku hûn bimirin xwe bimirênin heya ku tu saf bî rahê xwe bigîne Xwedê, gihandina ba Xwedê bixwazin. Li wir ji kuşaka ciwan re xwestina gaştina Xwedê daweta ba Xwedê ger em karibin bielîmênin wan. Em bi dil de bixwazin bigêjin Xwedê. Eger Xwedê Teala wê dafazê li dilê wan de bibîne, bê îstisna Xwedê Teala ji newt û neh navê esmayên yê ku esmaya Rahîmê bi navê Rahîmê li ser wan tecellî dike û bextewariya axiretê ji wan re garantî dike. û jê yeng ku axiretê daxwazin Xwedê Teala dibêje ku binyayê jî derdida wan.
Derast rast ciwan gövdedin daxwaze nefsi ve oğulu kumeyla ber bi dünyayê dikin, dünya jî cehdide wan. Ew tê wê manî. Lê yê ku Xwedê Teala dixwaze, Xwedê birayê me ciwan, Xwedê dünyayê wî bi awakî kontrolkir dide û hewcedariyê dünyayê di bi şeklekî derbas dike. û bi wê wilo digêne wî ciwanî. Çawan tîrêjên rojeyên ê ziraredar dema ku çilîka derbas dibe, şelîka Xwedê Teala derbas dibe, jiyana me muhtewaya ku ji bo me girîng e, digênin dünyayê jî çilîka Xwedê Teala derbas bikin û wilo bûn xwediyê wê tenê. Şîretê me ji xwişk û birayên me yên wişak din re bixwazin ji dil de bigêjin Xweda, heger tu bixwazî Xwedê Teala heger niyeta te ew ku hûn xwaziya bixwazin bigêjin Xweda, Xwedê Teala jî dünyayê dide we û Xwedê Teala axretê nade wan kesê ku niyeta wan dünya ye. Lê ew dünyayê dide yê ku niyeta wan axiret e. Ew dünya denderê standard te ku wan bigêje baxtewar dide wan ji ber wê yekê em hemûyan bixwazin xwe bigêjin Xweda û bila em li dünyayê jî baxtewariyê bijin. Li axiretê jî em bibînin Xwediyê baxtewariyê bê dawî Xwedê ji we re razî be.